Di mijareke din de bi dirûşma bi ruhê biratiya gelan em ê Rêber Abdullah Ocalan bi awayekî fîzîkî azad bikin. Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Reqayê û Yekîtiya Werzîşê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêşbirka hespên resen li bajarê Reqayê li dar xistin. Di tornovayê de endamên Meclisa Werzîşê ya Kantona Reqayê, Yekîtiya Werzîşê, Şêx û Rûspiyên Kantonê û Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê amade bûn. Tornovo ji deh geran pêk tê, pêk hat. Gera yekem û duyem 1000 metre bû, gera sêyem û çarem 2000 metre bû, gera pêncemîn 800 metro bû, gera şeşemîn 1400 metro bû, ya heftemîn û heştemîn jî 1400 metro bû, ya nehan 1600 metro bû û gera dawî jî ji bo siwarên ku di gerên berê de bi ser neketine ji bo wan bû. Tornovo bi xelatkirina kesên serkeftî ji aliyê Şêx û Rûspiyên Kantonê, Yekîtiya Werzîşê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Desteya Ciwan û Werzîşê li Reqqayê dawî bû. أبطال ال 21 فاتن عسر 90. نرحب بلجنة الشباب والرياضة ومجلس الرياضي. Em spasiya Desteya Ciwan Werzîşê û Yekîtiya Werzîşê li ser vê torneya ku li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye derxistin dikin. Şikur ji Xwedê re pêşbirka me bi awayekî rêxistinkirî û serkeftî derbas bû. Gera navîn bi siwarekî ji Kantona Reqayê bi ser ket. Pêşbirk ji aliya Desteya Ciwan Werzîşê û Yekîtiya Werzîşê hat li derxistin û ev pêşbirk sed ji sedî serkeftî bû. هيئة الشباب والرياضة والحمد لله أنه سباقنا ناجح 100%.